پشتی بەڵاوکردان و ترین راپۆرتا کۆمیتا ڤەکولینên ناودەولەتî ya bi ser netewên yekgirtî ve derbarê binpêkirinên dûr ji mirovatiyê yên ku di derheqê gelê Sûriyê de têne encamdan ji aliyê rejimê ve welatê Amerîka helwêsta xwe derbarê vê raportê nîşan da. Balyozxaneya Amerîkî li Sûriyê li ser zarê James Jeffrey şandiye Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê di daxuyaniyekê de roja çarşemê 16 Eylûna 2020 ragihand. Amerîka pêşwaziyê raporta ku ji aliyê netewên yekgirtî ve derbarê berdewamiya rejima Esed di encamdana tawanên cengî de li Sûriyê hatiye belavkirin kir û got ku raport pir giring e û dubare tekez dike ku bihwerî heye rejima Esed tawanên li dijî mirovatiyê û kiryarên ku dibine tawanên şer li Sûriyê encam dide. Pêwîst e civaka navdewletî li ser vê raportê raweste ji bo sizadana rejima Esed bi taybetî binpêkirin û tawanên li dijî gelê Sûriyê ku berdewam binpêkirinên nemirovî derheqê Sûriyan de li tevaya navçeyên Sûriyê encam didin. Li gor şopandina Rêbaz News di daxuyaniyê de wiha hatiye. Komîtê di raporta xwe de dîtiye ku sedemên cihêbehweriyê hene tawanên şer li ser destê grûp din jî hatine encamdan. Amerîka her binpêkirinekê li dijî mafê mirovan yan zagona navdewletî ji aliyê her grûpekê ve şermezar dike û ji aliyên ektîv li ser xaka Sûriyê bê ku wan destnîşan bike dixwaze gavên erînî divê derbarê de rabin da ku sînorekî ji wan binpêkirinan re deynin. Her wiha daxuyaniyê amaje kir ku encamên Komîta Vekulînê bi temamî li gor dawîtirîn raportên hatine der. Di nav de raporta Encumena Vekulînê li baregeha netewên yekgirtî derbarê hin bûyerên li bakurî Rojavayê Sûriyê û raporta Tîma Vekulîn û dîvçûnê ya ser birêxistina qedexekirina çekên kîmawî ve ku tawan û karesatên rejima Esed encam dane bilge dike. Serbarî wê yekê wekû raportê amaje pêkiriye Amerîka piştevaniya hemî welatên endam ji bo berdewamiya kar ji bo sizadanê û bi alîkariya navdewletî û bê aliya new serbixwe dike. Di dawiya daxuyaniya Jeffrey de hatiye êrişên rejima Esed li ser gelê Sûriyê û girtina bi zoraçekan ya bi kom û binçavkirin ji jin mêr û zarokan re bikararîna çekên kîmawî bûne encama valahiyekê rêda tawanên şer û karesatan bi awayekî birêxistinekirî werin encamdan ku divê bi dawî werin da ku rê were dayîn ji Sûriya û gelê wê re da ku karibin aştî û aramiyê vegerînin. Her wiha Amerîka hinjî li aliyê gelê Sûriyê dêt proseya fişara aborî û siyasî de li ser rejima Sûriyê ji bo bihêzkirina rapirsîn û sizadanê û birîna alîkariye û piştevaniyê li ser rejimê ku pê hewcedar e ji bo encamdana şer û pêkanîna kiryarên hovan e yên bi kom li dijî gelê Sûriyê berdewam be. Her wiha da ku çareseriyeka siyasî aştiya ne seqamgêr diriya biryara Encumena Ewlehiya Navdewletî hejmara 2254 were destxistin. Ali Umar